تماشاوانên hêja li Hindistanê Kustexî li dijî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hat kirin. Piştî li Hindistanê parvekirinên ku têda heqaret li Pêxemberê me roniya çavê me, Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heye hat kirin û şûnde, hat parvekirin û şûnde li ser medya civakî, bi hezaran Müslüman derketin sokaq û kolanan, di pevçûnên ku di navbera polîsan û Müslümanan da derket de, 3 kesan candan, 110 kes jî birîndar bûn. Li bajarê Karnatîka Hindistanê birazekî parlamenterekî parvekirinên heqaretwarî li Pêxemberê me Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem parvekir. Piştî li ser medya civakî heqaret li xeta Sorya Müslümanan Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat kirin û şûnde, bi hezaran Müslüman derketin sokaq û kolanan. Li bajarê Bangîlorê polîsan bi guleyên rast û bi gazên hesrê müdaxeleyê xwepêşandanan kirin. Di navbera polîs û xwepêşandanan de pevçûn derket. Di pevçûnan de 3 kesan candan û zêdetirî 110 kes jî birîndar bûn. Müslümanên Hindistanê herikîn bermala birazê parlamenterê Hindistanê yek û ji hedê xwe derbas bûye û wesayîtan şewitandin. Polîsên Hindû jî eşkere kirin ku di nav de Subayê bi tevahî herî kêm 6 polîs birîndar bûnin. Di vê navberê de bi hezaran kes li ser medya civakî heqareta li Pêxemberê me qebûl nekirin û bertek nîşanê vê bêterbiyetiya hanê dan.